Pêka şano ji xwe şano xwezayî. Şano xwezayî li pêşiya milet ti sînor di navbera milet û lîstikvan tune ye. Xwezayî nêzîkî wan ji xwe bi vî rengî kêfa milet şanor tê ji ber gê ti sînor di navbera lîstikvan û milet de tune ye. Fe şano bandorekî pir mezin li her kesî dike ji bilî zaroka. Zarok taybet. Taybet me gelekî me wek mesela me tecrûbe çêkirine di çi qesî xasan wek mesela bê çi tecrûbe pratîk. Di zarokan heya sibê bê filan tiştî ra jî wek mesela gemardan kê. Mesela kilnek sikî yan kaxeteke tiştek cêr bê têx gema cê wê nade belkî mumkin e wek mesela gotin kê di balayê bimîne yan nemîne jî. Lê ema gava kê tê bi rengekî şanogerî Ser sahnê bi yan li pêşiya zaroka bi sketçik bi şanok bi tu raj wê wê çika hanî wê kaxeta hanî tu têx cê cê gemardankê de ew zaroka ya wê normal wê ji te bigire tu darekî li pêşiya zaroka biçînî ya meselen tu çi karî gelkî xweşik bike exlaqî bike baş bike wê zarok ji mero teqlîd dike yanî te dinerê wek te dike. Li malê jî eynê rengî yanî fe mal jî rengekî ji rengê şanoyê gava dê û bav karibin bi rengekî şano çi tiştê li malê bi kar bînin. Dê û bav gelekî karibin bandorê li zaroka bikin û wekî din jî gava li ser sahnê be ji xwe bêtir êgê kesê ke vê lîstikvaniyê dikin kesên pispor in wek mesela tu bê muxtes in li ser wêjeya zaroka xweşik xebitîn li ser şanoya zaroka nas dikin bê çi lazim e li ser vê dikê bê lîstkirin û çi hevokê çi gotinê ke bên ji zaroka re gava mijwar bigihînin zaroka û çi wate vê şanoya hanê bi dawiyayê bi encama îna merov bigihîne zaroka û ji xwe li dibistana jî ew jî rengekî din e gava mamoste wana xwe wana xwe bibe rengekî şanogerî wê bêtir zarok fêr bibe. Gava dema ez helbestekê didim zaroka belkî mumkin e ez ji war bixwînim yek zarokek raz e yek ez bibe lê gama bibe rengekî şanogerî ew jêr dibe pratîkî Yanî wek dibe mesrehtel minhac yanî bi rengekî pratîkî ew heye gelekî zarok kêfa ye gelekî jêr tê û me gelek tiştê wilo tecrûbe kirin li dibistana yanî.